Çeteyên hikûmeta demkî bi dronan bajarê Dêr Hafir û gundên wê bombe kirin. Çeteyên hikûmeta demkî û dewleta Tirk a dagirker berbanga sibê bajarê Dêr Hafir û gundên Meskene kirin armanca êrîşan. Çeteyan derdora gundê Resem El Îmam, gundê El Keyariya, Resem El Krum û gundê El Hamîd ên Dêr Hafir û Meskenê topbaran û gulebaran kirin. Her wekî bajarê Dêr Hafir jî ji aliyê çeteyên hikûmeta demkî ve rastî topbaraneke bê serûber hatin. Hat ragihandin zêdetirî 20 topan û dronekê li bajar ketine. Tevî êrîşan li asîmanê herêmê tevgera balafirên bê mirov her heye. تحاري ترب سيارة مدنية.